Zayıf etmişti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamdu pasën e Allahi rabbin rabbil alamin. Salatu selam e Xuda ser peygamberê me. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û girê wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 25 ê meha Şabanê ji sala 1440 hicretê piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam ku sihê meha Nîsanê ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla piştî mêja Eşyayê em vê dersa dixwînin ji kitaba Tewhîdê bingehên baweriya Îslamê em di behsa çi de bûn? Me got riknê çara baweriya bi pêxembera ye êdî di wir de me got mafê pêxember li ser ummetê yanî heqê pêxember stû me de çi ye û wezîfa ummetê li pêşberî pêxember çi ye me gelek gotin yek jê me got em îtaata pêxember bikin ya di dua me got baweriya bi pêxember û îtaata bi pêxember û hejêkirina pêxember û xwepêgirtina bi pêxember em xwe biriya pêxember bigirin û ya pênca jî heqê pêxember stû me de çi ye Selawata em ser pêxember bidin. Allahumma salli ala Muhammed. Ev jî heqekî pêxember e stû me de. Divê ku em selawata li ser bidin. Pêwist e em li ser pêxember selawata bidin. Ha bi taybet jî ku dema navê wî bête gotin. Wate ku êdî navê pêxember Muhammed were gotin, xwe jî bibê Allahumma salli ala Muhammed. Ma selawatekê li ser bidin wî heq e. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala wisa ferman dike. Ew di serê mewlûdê de ayetek heye, belkî were bîra we. Bismillahirrahmanirrahim de Innallaha ve melaiketuhu yusalluna alen nebî ya eyyühellezîne amenû sallu aleyhi ve sellîmû teslîma. Ne wilo? Divê bi rastî Xwedê û melaiketê Xwedê li ser pêxember selata didin. Gelê yên ku bawerî anîn hûn jî li ser pêxember selatan bidin. A yanî bibêjin bê Allahümme salli ve sellim ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Erê. Pêxember silafa Xwedê li ser bê em bi bal pir selawat salat dayînê ve teşwîq kirine. Yanî pêxember jî selawat teşwîqa me dike bê selata li ser min bidin. Di gotina xwe ya rast de hal dibêje. Bi rastî ew kesê ku selatekê li ser min bide, Xwedê Teala deh selata li ser dide. Selat yanî mana rehm. Seyda ev sadece ji ber pêxemberê me Hezretî Muhammed re ye. Belê em ê bê Allahümme salli ala Muhammedin ya Rabbî rehma xwe li Muhammed bike. Em yanî ev dua ye. Allahümme salli ala Muhammed ya Rabbî rehma xwe li Muhammed bike. Wextê ku em yek selatê ji pêxember re bidin, Xwedê Teala deh selawata li ser me dide. Yanî deh cara divê rehma min li filan kes be. Di hedîseke din de gotiye bexîl ew kes e ku navê min li cem bête gotin û vê ce li ser min selata nede. Bexîl kî ye? Pêxember gotiye ew ê ku navê min li cemê were gotin û selawatekê li ser min nede. Nebî Allahümme salli ala Muhammed aha wî bexîl e. Naxwe baş dibe ku roja înê û şeva wê meriv merivê musliman li ser pêxember selata bide. Yanî heq e ku çi bike roja înê Roja înê û şeva wê mo selawata ser pêxember bide. Bê çawa di piştî azanê û di piştî teşehudê de pir baş e ku meriv selata li ser bide. Bê piştî azanê jî mo selawatekê ser pêxember dide û di tehiyatê de jî mo selawata dide. Haydî gelek şeklê selatdayînê hene. Yek ji wan dibêje çi? Dibê Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbî rehma xwe li Muhammed bika û ala alî Muhammed û li ser malbata Muhammed. Kema bê çawa salleyt ala Îbrahîme, Ya Rabbî bê te çawa rehma xwe li ser Îbrahîm kiriya û ala alî Îbrahîme û li ser malbata Îbrahîm. Yanî bê te çilo rehma xwe te li ser Îbrahîm û malbata Îbrahîm kiriya, eynî wilo Ya Rabbî rehma xwe li Muhammed û malbata Muhammed jî bika. Inneke Hemîdun Mecîd, Ya Rabbî muheqeq te Hemîdî pesnê te tê dayin û Mecîdun tî bi şeref bi qedr û qîmetî. Allahümme Ya Rabbî barik ala Muhammedin, bereketa xwe li Muhammed bike. Ve ala alî Muhemmedin û li ser malbata Muhemmed. Kema barekta, wê çawa te bereketa xwe daye ala Îbrahîme û ala alî Îbrahîm inneke Hemîdun Mecîd. Evet. Yani mana wê ji me re bijî. Allahümme yanî ya Xuda, ya Rabbî dilovaniyê li Muhammed û malbata Muhammed bibarîne, yanî rehma xwe, dilovanî mana rehma. Çawa ku te dilovanî li Îbrahîm û li malbata Îbrahîm te barandiye. Bêguman tu her pesn kirî û tu her giranqedr î yanî pesnê te te dayîn û mecîd yanî qedr û qîmetê te jî bilind a. Xwedêyo! Muhemed û malbata Muhemed bi xêr û bêr bika yanî bi xêr û bereket bika ku çawa gote Îbrahîm û malbata Îbrahîm bi xêr û bêr kiriya bêguman tu her pesnkirî û tu her qedr giranqedr î. Erê. Heqê şeşa ê pêxember stû ummetê de duakirina ji pêxember re. Divê ku em ji pêxember re dua bikin. Fêm bû? Merivê misliman lazim e ji pêxember re dua bike. Pêxember silafa Xwedê li ser bê wisa gotiya, Ew kesê dema dengê azanê kir, vêce di piştî azanê de vê duayê bibêje, roja qiyametê şefaeta min jê re heq dibe. Azan hate xwendin. Te hesa azanê kir. Piştî azanê bo çi bikê? Aha vê diayê bixwênê. Yê ku vê diayê bixwênê roja qiyametê şefaeta min jê re heq dibe. Ew çi ya? Allahumma rabba hazihi da'weti tammeh wes-salatil qaime ati Muhammeden el-wesilete wel-fazileh web'ashu meqamen mehmuden lezî we'adtehu inneke la tuhliful mi'ad. Manaya wê çi ye îna me bêjin, Allahumma yanî Xwedêyo yanî ya Rabbî hey Xwediyê vê bangewaziya tekûz, Xwediyê vê bangewaziyê yanî vê duayê me piştî çi dixwîne piştî azanê. Azan ma çi ya? Ma ne bangewaziya Xwedê di bakê me. Belê, li bira bin mêjê. Vê wenin mêjê. Xwediyê vê bangewaziya yanî vê tewhîdê vê la îlahe îllallah. Îlan dike Allahu Ekber, Allahu Ekber yanî Allah ji her kesî meztir e û pey re dibê La îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nîn in. Nezin îlan dike ne wilo? Hey Xwediyê vê bangewazî yanî vê tewhîda tekûz û vê mêja pêkhatî, vê mêja ku niha em ê kin wesîle û fedîle Got du ma ew wesîle û fedîle çi ne? Got du meqamê bilind in di behiştê de. Wesîle û fedîle di cenetê de du meqamê bilind in. Bide Muhammed ya Rebî wesîletê û fedîletê va her dua bide Muhammed. Û wî bişêne warê pesnkirî. Û wî bişêne wî cihê ku pesnê wî tê dayin. Ew warê ku te pê re soz dayî. Ew dera ku te ji pêxember re soz daye yanî ku ceneta. Bi rastî ey Xuda tu civan şaş nake yanî ti soza ku te dayî tu li soza xwe tu navegerê û roja civînê tu wê rojê paş nayêxê. A mo bê diayê ji pêxember re bikin. Neda em diayê ji pêxember re bikin. Em bê ya Rabbî tu wesîlê û fedîletê bide wî û wî bişêne wî meqamê mehmûd, wî cihê ku pesnê wî tê dayîn. Seyda pêxember in bê yanî îhtîyaca bi dia me heye seyda. Îhtîyaciya em jî însan in, evdê Xwedê ne. Erê pêxember in, Xwedê Teala fadlek daye wana, lê belê dîsa îhtîyaciya hemû kesî bi duaya heye. Yanî welew herê cenetê jî ê di cenetê de meqam hene ne wilo? Mertebe mertebe ser hewran e. Ê gava tu dua bikê, mesela tu dibê çi dibê wesîle û fadîletê bidî de. Bi her du meqama ji xwe wê çê cenetê, êdî va meqama bimîne. Însanekî dî jî ji xwe çû cenetê, em jê re çiqa dua bikin, em xeyrata bikin, çi bikin, meqamê wî di cenetê de zêde dibe. Yanî weke niha di vê dinyayê, te dî di vê dinyayê de derece ser hev re hene. Zengînî, xweşî ser hev re heye. Yanî însanê ku bi ereba deh milyara jî siwar dibê heye û yê ku bi ereba 400 milyarî jî siwar dibê heye. Ma weke hev in. Ew jî xweyî erebe ye, ew jî xweyî erebe ye. Neno. Xanîkek heye li bajêr bi pêncih milyarî ye, xanîkek heye bi trilyonekê ye. Her du jî xanî ye lê ma weke hev nîdî. Telefon hene a bi 40 milyonî ne. 40 milyon. Bi 20 milyona telefonê min hate vanê ku ê heyamê berê ê kevin. Vanê ku niha berê ixtiyara din. Vanê pîrê me bav û kalê me bikin vanê bi pişkok. Wa telefonê niha hene ê bi du milyara sê milyara jî hene. Ê ma her du telefon yek in. Êdî cennet jî mertebe ser hev re hene. Û dîsa yek ji heqê Pêxember stû me de çi ye? Zindîkirina sunneta Pêxember. Yanî sunnetê Pêxember em her tim zindî bihêlin, yanî sax bihêlin, îhya bikin. Em nehêlin ku sunnetine Pêxember werine windakirin, werine jibîrkirin. Yanî sunnetê Pêxember aleyhîselatu weselam tiştê ku kirî, Exlaq û tebîet û rabûn û rûniştin û gotinê ku kirin, em nehêlin ku ew ji we ne ji bîr kirin. Yanî bila gotinê wî û rabûn û rûniştinê wî, kiryarê wî, hal û hereketê pêxember me we zindî bikî. Fêmû? Her çiqas gotin û û kirarên ku ji pêxember, silafê Xwedê li ser bê, ji aliyê hukm û daraz ve, daraz ew ji manê hukm ve, hatina derholê jê re sunnet tê gotin. Sunnet çi ne? Çiqa ştexalî û gotinê pêxember û rabûn û hal û hereketê wî yê ku hukm tê de heye. Got bê vî tiştî bike, vî tiştî neke. Ji wan re digotin sunet. Yanî sunet ne dirika sunetê ku em beriya mêjê piştî mêjê tenê. Ne navê wa tenê belê ew jî sunetê pêxember in. Pêxember aleyhisselam beriya mêja nîvro piştî mêja nîvro û beriya li mêja û piştî mêja hinek sin li mêj nin kirina. Ha ji wan mêjê ku Pêxember kiriya ji wan gotin sunet. Yan pêxember tiştek kiribê yan gotibê bikin yan ji pêl wî ve hatibê kirin û dengê xwe nekiribê ji wan re tê gotin sunet. Yanî ev tiştê henê bi kêr tê yan bi kêr nayê em ê mêzênin. Pêxember gotiya yan negotiya? Hake gotibê temam. Ha negotibê wî kiriya. Wî kiribê em ê bê sineta. Yan negotiye û nekiriye jî lê hineka ji pêr wî ve kiribê û dengê xwe nekiribê ha tê fêmê ku ew tişekî qenc e. Heger tişekî xirab bane Pêxember aleyhisselatu vesselamê gotibane nek Ew jî dikeve cihê sinetê di sî de. Sê texlîtê sinete hene. Sinetê Pêxember yê bi gotinê hene ku gotî filan tiştî bikin û yê ku wî bi xwe kirin ne gotibê bike jî lê wî bi xwe kiribin erê ev yê fi'lî û sinetê îqrarî yanî ji pêr wî bi hatibê kirin wî jî îqrar kiribê yanî dengê xwe nekiribê weke ku qebûl kiribê. Merivê Misliman lazim e sunneta pêxemberê xwe di jiyana xwe de zindî bike, yanî sax bike, nehêlê winda bibe û jiyana xwe jî pê bi temtêl bike, yanî pê biedilêne. Misliman ew kes a gorêxistina sunneta pêxember ji dil û can dixwaze û xwe pê digire. Tamam, em guhdarî bikin gelê fuqeha. Tamam. Naxwe Misliman ew kes a ku rêxistina rêkêxistina suneta pêxember ji dil û can dixwaze û xwe pê digire. Dema mirovan sunetek ji suneta pêxember terikandin an jî jê bêhay man yanî sunetra pêxember hatine windakirin. Xelkê terk kir, li ser her mislimanî lazim a ku ew wê sunetê careke din di bîr bînin. Yanî hinek exlaqê pêxember, rabûn û niştinê wî, gotinê wî, fi'lê wî, îqrarê wî hatine ji bîrkirin di nav milet de, heq e ku mirovê çi bike wê bêne bîrê û di jiyana xwe û mirovan de zindî bikin. Pêxember silafa Xweda li ser bê di vê derbarê de wiha gotiye, Ew kesê ku sunetekê ji sunetê min di nav însanan de zindî bike, Ango yanî derênê meydanê vê cê însan jî ku pê emel bikin weke xêra ji wan re heye eyn ji wî re jî heye. Bêyî ku ji xêra wan tiştekî kêm bibe. Yanî sineteke pêxember di wî gundî de, di wî welatî de, di nav wî miletî de hatibû jibîrkirin. Ew wî rabû derxiste meydanê, wî kir heta ku hineka jî çav li wî kir. Bi qasî ê ku dikin ji xwe xêra wan bi serê xwe ye û qasî wê xêrê tê ji wî yê ewil ê ku ew sinet di nav însanan de bela kiriye. Weze ka sunet li Pêxember aleyhi selatu weselam em bêne bîra xwe. Weze miswak. Mesela darkê miswakê. Ya bu ji hecê tê Ev yek. Çiqa muharê camiyê dirke sunet mo bike ev jî sunet dike Pêxember. Ez ji te re bêjim. Sida eyn surgli çemaq û kêr bi xwe re digeran. Na çemaq ne. Weke xebera xweş ê seda ew jî ne sedeqa ye. Belê kelîma gotina xweş belê ew jî sedeqa ye. Ne ana nayê. Rojî bi seyde denê verheng de bû me jî. Beriya rojê mesela beriya nîro seyde saetekê diraza. Mesela mo zû biftirê ew jî sineteke. Yanî neyne sinetê behsa li mêjê. Yanî her hal û hereketê wî rabûn û rûniştinê wî an ha nayê ya tiştekî guhilo xerîb ez dême bîra xwe. Ha mesela tiştekî ser rê tu bidê alîkî ew jî sedeqe ya. Secdede anse sinet söz xebereke pêxemberê me seyda mesela digo bin la ilahe illallah ra wa got wê ji rê bavêjê na seyda. Belê. Tiştekî wila bû. Go îman 70 û tiştek şu'be ya. Qencê wa gotina la ilahe illallah û kêmê wa jî ya bilinda bilind. Me got la ilahe illallah û ya kêmê wê jî got tiştekî ji rê bidê alîkî. Tiştekî gozdarî bidê xelkê tu ji rê bidê alîkî. Erê. Û hezkirina ji sehabiyê pêxember. Heqekî pêxember sto me de çi ya? Got em heşt sehabiyê wî bikin. Yanî hevalê wî ê ku pê re di wextê wî de bûn, pê re rabûne û rûniştine û îman anîne û li civata wî mane û piştî wî re jî bi îman miribin. Aha. Divê ku hûn heşt eshabiya bikin. Mirovê misliman pêwist e heşt hevalê pêxember bike û li pêşberî wan bi rêz û hurmet bê. Divê ku li bwara eshabiya yanî hurmeta wî hebê, qedrê wan bigirê, bêedebî û bêhurmetiyê li bwara wan nekê. Pêxember silafa Xwedê li ser bê, derheqî sehabiyê xwe de wiha ferman dikê. Pêxember halo gotiya, Derbarî hevalê min de ji Xwedê bitirsin. Yanî derheqê eshabê min de ji Xwedê bitirsin. Derbarî hevalê min de ji Xwedê bitirsin. Ev du car pêxember tê. Yanî ji Xwedê bitirsin. Yanî li bara hevalê min tu zimandirêjayî û bêedebiya nekin. Piştî min wan ji xwe re nekine hedef. Yanî piştî min re dev navêjine eshabiyê min. Wan ji xwe re nekine hedef. Vêca ew kesê ji wan hez dike Ew ji bo hezjêkirina min ji wan hez dike. Kesê ku ji eshabiyê min hez bike, çima hez ji wan dike? Ji bo ku hez ji min dike heta hez ji eshabiya dike. Yanî ê ku hez ji min bike wê hez ji eshabiyê min jî dike. Kesê ji wan hez neke, ew ji bo nehezkirina min ji wan hez nake. Yê ku hez ji wan neke jî çima hez ji wan nake? Ji bo ku hez ji min nake kê heta ku hez ji eshabiyê min bike. Nava heciyekirina pêxember û eshabiya peve girêdayî. Ê ku hec pêxember bike wê heca eshabiya jî bike. Ê ku heca eshabiya neke mana ku hec pêxember jî nake. Kesê wan bêşînê ew min têşênê. Mesela zirarê bidê wa gotineke nexwe ji wan re bêjê. Û kesê ku min bêşênê bi rastî ew Xwedê têşênê. Kesê ku Xwedê bêşênê nêzîk e ku ezabê Xwedê wî wî bigirê. Însanê ku Xwedê bêşênê wê ezab wî bigirê. Êdî em ê çawa zanibin nîşanê ku divayê em heşt eshabiyê pêxember dikin? Yek ji nîşanê hezkirina wan e dema ku navê wan bête gotin meriv bêje Xwedê ji wan razî be. Çiqe navê eshabîkî hate gotin mesela dibê Ebû Hureyra raziyallahu anhu Xwedê jê razî be. Hezretê Umer Xwedê jê razî be. Bilalê Hebeş Xwedê jê razî be. Diya me Aîşe Xwedê jê razî be. Lazim e mirov nekeve nav nîqaş û gengeşê ya derbarî îxtîlafa di navbera wan de. Yanî ew carekê di nav eshabiya de weke xirûcirekê, weke pevçûngekê, nîv pevçûngekê çêbû. Yanî li ser wê pevçûnga wa em neştexilin. Ew çû derbas bû. Ma ne pêxember in, ew jî însan in, wê la xetana bikin. Ê xetake ku kirin çûn, yanî mo li ser wê nesekinin. Wela ev heqlî bû, evî neheq bû, ev hal û filan mêvan, divê ku mo li ser wê pevçûnka wan mo neştexilî. Lazim e mirov nekeve nav nîqaş û. Gengeşiyê, gengeşê ya derbarî îxtîlafa di navbera wan de û gerek e meriv ji wan re dua bike. Ev e yanî. Mo behsa eshabîya neke. Bes e yan. Bila ji mênê derseke dî. Pirs hebûn yan ne? Na Seyda tu pirsê wilo. Pirs nîn. Ka li hevala jî bigerêne. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re ku Rabbê Alim e.